Hemen film naha şart helbet Kurdan çıkas alakadardı ki bandoraki çava ve li Kurdan bike yani de peşe roje de dizayna rojlata navinde efşari İsrail'i tübe berkudahre. Rastî yani hinki bandora ve ser siyasete Türkiye'de. Yek dimenekî meriv dikare bandorayı bêje. Ew jî dimena roja vekirina parlamentoyê bû. Yani eger tirsekî wan tunebe, eger Kürt bi rastî aktör parlamentoya Türkiye'de kastı. Tabii parlamentoya Türkiye'de Devlet Bahçeli ez naxwazim gotinê kiran bêjim ama çû ber Dem Partiye. Yani ev tiştekî hêsanê ji bo wan. Hatta evarê çêrî me dikirin, niha jî wê niha şûn de ji dîsa pêwîstiya wan hebe çêrî Kurda bikin, çêrî siyaseta Kurda bikin ama ew çûyîn bi me nîşan dide. Ya wiya jî ev çi vekirê didim. Niha di neteweyên yekbûyî de civînekî çêbû, duê civînê de Erdogan jî beşdar bû, Netanyahu jî beşdar bû. Erdogan zû reviya, em dizanin sedemayî çi ye, çünkü keçayî jî kurê wî jî ji ber ku bertîl dabûn şaredarê New Yorkê, ji ber wê yekê ew jî derketibû holê û gelek rayedarên Türk û karsazên Türk jî bertîl dabûwan. Ev ya li Serokê CHP jî diparast tabii. Ew jî parast tabii, ew jî tiştekî acîb. Ser wê yekê zû ji wir reviya ama ew jî bê bîrame Netanyahu gava derket ew jî. Veka Erdogan xerîte dergirt destê xwe. Erdogan jî demekî ji bo Rojavayê Kurdistanê bi xerîteyan derketibû. Netanyahu di wê xerîteyê de behsa peymana İbrahimî jî kir. Peymana İbrahimî bi Ürdün û Emarat û İsrail re hatiye morkirin. Navbêna her sê welatan de bi rengekî evlehiya em bêjin İsrailê diparêze û her wiha tabii ew Erebên ku bi rastî dikarin bi İsrailê tev bigerin. Dûre tabii ev ya berfirehtir jî bû bi aliyê hin aliyên din ve behsa wê peymanê kir got sed sala bîst û yekemîn di rojhilata navîn de dîzaynekî nû heye û dûr de jî bi rengekî bi berfirehbûna Kurdan ve ev ya jî qal kir. Yani got ew Erebên ku em bi hev re tev dikerin ew Kurdên rojhilata navîn û em dikarin dîzaynekî nû rojhilata navîn ji bo evlehiya tabii ji bo evlehiya hemû gelan pêk bînin. Dûr de gavak vî qesta anî ziman agir bi wan ket, agir bi Erdogan ket, agir bi Bahçeli ket. Qesta min ji Netanyahu ne ew ku bi dostê Kurda. Yani ji wê bi dostê şervanên Kurda, gerîlayên Kurda, buwan re li hember dewleta Türk tiştek kusan ne? Berjewendî le. Siyaseta dewletan siyaseta berjewendî. û dûr de jî li rojhilata navîn dixwaze bi rengekî hin aliyên Kurda jî bigire baxwe lê feqet dûr de em dizanin ku ew çi jî bifikirin ya rastîn ew e ku Kurd êdî aktörün. Madem Kurd aktörün ji vî şerî jî Kurd dikarin îstîfade bikin. Ev şer eger berfirehtir bibe, berê xwe bide İranê, berê xwe bide aliyên din ve di navbera dewletan de İran û Iraqê ve fere bûye. Iraq û İran û Sûriye ve berfirehtir bibe wê ji wir Kurd derkevine holê. Qetem bîr nekin. Şerê kendavê gava sala nod û yek dest pê kir Kurd ji wir derketin pêş. O Kurdên Başûrê Kurdistanê jî em dikarin bêjin wekî Kurdên niha ji alî şervanî ve ji alî çekdarî ve ji alî siyasî ve di qada navdetewî û di qada Kurdistanê de hinde xurt nebûn. Lê feqet ji rewş îstîfade kirin bi rengekî li wir statûyekî çêbû. Aloziya li Sûriye dest pê kir kesek Kurd bi hesab nedikir Kurd ji wir bi hêz derketin. Niha statûyekî Kurdaya de facto li wir heye. û eger ev alozî li rojhilata navîn berfirehtir bibe divê em bizanibin ku ji vê aloziyê wê Kurd bikaribin sûd bigirin. Yani çima Bakurê Kurdistanê jî bertinekî mezin çima vê tişta çêbik Kurd birêxistinî ne. Hêza Kurda heye. Tu çi bikî jî nekî jî niha li rojhilata navîn 150,000 çekdarên Kurda heye û hemû şervanên Kurda jî di rewşa herî zor de şervantî kirine. Yani wek em bêjin hêzên nîzamî ya dewletan jî nin. Ku yani devleta hinde mezin Amerika û gelek welatên din bi hev re koalîsyon dijî Daişê danîbûn lê bê Kurda ne dikarîbûn li wir tiştek bikin. Dijî Daişê xwe ispat kir ji xwe. Hem li Rojava hem li Başûrê Kurdistanê. Yani ew
قهرمانیا جنین کرد قد هش جهان چی جار در ناکوه چی جار در ناکوه ایجا اویاجی دیاره کو و دستکفتین کرده برفرهتر بکه و برنگه کی کرد انجامات تکوشنا خوب بگیرن ایکو دجمنین کرده دترسین ایجی اویه که ایکو سوریه و ایران عراق و ترکیه دیسا جاره کی دن خستیه ناف حولدان وان برنگه کی تینن با هف افترسایه ama dvir de tiştekeye Türkiye dikarı jive pevaje sud bigri u derkeve. Ev jî birastî deskirtina Kurdaye. û riya wî jî aşkere ye. Yani tena serê xwe em bêjin bi deskirtina Dem Partiyê nabe. Bêguman rola Dem Partiyê jî divê pêvajiyê divê hebe. Lê rola esasî jî İmraniye bi Rêz Öcalan re hev dîtine. Eger birastî jî rê vekin dikarin şerê rojhilata navîn bikin pêvajoya aştiya rojhilata navîn ew jî bira gotina dawî bes.